بدن Ankara. Ankara evcara duyemine rojen danasinin agiriye agriye hebun. Tabi demek ve agri jipanose her vaha hüngüf jdeverendine jbuajarokên me o jnava wek bejin navenda agriye gerek berhematın Ankara jibuku danasine agriye were kirne. Çima jberku devlemendiyek nuazeh yel agriye. Dve herkes ve yeki zanıbe. Peşya ve yeki dve bajarên mazın dve zanıbın. Bekalwe dere çehye daku kes beri xwe de welatekî dinê ne çawan dera ziyaret neke ne bêje ya wê der çi dewlemendî hene çi xweşkayî hene ew xweşkayî ew xweş bînî li ber me ye yanî li Agiriyê. Programa Rojên Danasîna Agiriyê bi Mehterê dest pê kir. Bajarê qedîm bi dîrok, berhem û temên xwe yên bêhempa nihal Enqereyê ke. Ciyayê herî bilin Gilîda, Qesra İshaq Paşa, Helbestvanê Nemir Ahmedê Xanê, bajarê efsanevî Agirî, ji bo danasîna dîrok û çanda xwe li Enqereyê. Müdürê Çand û Turizmê Agiriyê Muhsin Bulut got, bajarê me ciyekê dîrokî û bi xwezaya xwe gelekî xweş e. İshak Paşa Sarayı bibinin, Ahmedi Xani Türbesi bibinin, ora eski Beyazıt Kalesi heye, Mala Ahmedi Xani heye, müzavi heye, Mala Bazidi Doğu Beyazıt evi heye. Ve gidini Baharı'da her der şeyine, şanayı Ağrı Dağı heye meşhur, Meteor Çure. Yeverin Vana bibinin. Edin otaberici hattın çünkü zorluğuna kolay. Bajarê Qerekoseyê bi taybetî jî bi xwarinên xwe yên goşt meşhûr e. Döneri meza meşhur e. Yani hundine dönerci avacı ku dönere da ledxin 20 metre 5 metre 5 da benaveti. Yi 5'e dönere me bakın. Paşe bazı da Abdigol köfte heye. Avcı harneke Türkiye bece nevi şahsına münasır. Yani ciki başka tenne. Avcı Abdigol köfte eve. Yi evi ora bakın. Abdigol köfte diyet yemeği aynı zamanda. Jinav goşta run ve sinir tenne. Yeki dizi kademe önemli meşhure. Vakitini noni goşt hamu qayse zafhaşe. Yani keredoşe bigri, halise bigri, çorbe bigri. Yani her deri dine çekirin. Mesela döner her deri ama ottama qareksil uratene. Ji bo döner Agiriyê rêzeke dirêj çêbû. Guşterin de Agirî. Çimarında? Yaylı metiye. Onların da. Goşte çi te çekirin? Guş, Goşte kişi hayvan te çekirin? keçiye, koyunu girinde, pırında yani. Penîr, rûnê malê û hingev. Panosê me aniye ji xerekîsê panosê penîrê me heye keşk heye me keşk aniye. Xanî konên koçeran, cil û bergên herêmê yên minyatür. Berê evel qîzê me bûkê me û dayîkê me nin. Me bayîzê were zivistan nîveka zivistanê me were havîn anî, zozan anî. Me got bila bayek xweş bibare înşallah. Em bebikê xwe pêxîr çê gûnî û pembe çê dikin û destê xwe çê dikin. Xanî gel xanmanê û daha ax naçêkin. Xel dibêje şîş beton, daha îdî şîş beton de çêkirin, apartman, rezidans de çêkirin. Zarokê me qeîdî van xas xaniyan nabînin. Em jî bo ne dibêjin bila bîr nekin, bila komo xwe bîr nekin, bila axa xwe bîr nekin, bêhna welatê xwe bîr nekin. Em wê jî nîşan din ve me anî viran nîşana we didin înşallah û em pê sefraz bin. Tiştên berêkên destan jî li ser standan bû. Mesela yazma çekirine, havlu çekirine, ya pejgir çekirine, gı kanevi çene, gı etaminin, ye beri çedikirin emiş teze ona dista çedikin, lüf çekirine, patik çekirine. Welatiyên Agiriyê yên ku li Enqereyê rûdine jî zaf kêfxweş bûn.
Bajareki gelek mezine, gelek rında gemiya Nuh Ci Ahmedi Khani tanıtıma arge patnose çığa ilçene tanıtım tıkken zaman ibereti bir meve yani savxaşe tşeka savxaşe manara gelek spas tıkken Rojên danasîna Agiriyê dê heya hevdê sibatê dewam kir.